Bultena Kurdî ji Orient Newsê var baş temaşevanê hêja û destpêke wek her car em herin ser nûçe. Li Hesekê bi şev toparan û bi roj aramî û kantona Cezîrê diragihîne ku armanca rejîmê ew e ku tevliheviyê li Hesekê çêbike. Ji bilî bajêr li gundewarê Kobanê rêzgarkirina sê gundan û li Efrînê YPG rêbenda qitmê ji nû ve ava dike. Ferensa wê çend leşkerên xwe dişîne Iraqê û Kurdistanê û hêzên pêşmerge ber bi Til Eferê ve diçin. Şeva borî li Hesekê hêzên rejîmê Hol û Behre û Xatûniyê topbaran kirin û di encamê de sivîlekî temen mezin jiyana xwe ji dest da. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê bargehên çeteyên DAIŞ'ê li Mîlebiyê armanc kirin û di encama vê yekê de ziyanên mezin gihandin çeteyan. Li hêleke din li Şedadê çeteyên DAIŞ'ê sê kesên sivîl bi dar ve vekirin. Her wiha li gundewarê Qamişlo hêzên rejîmê êrîşî bargehên çeteyên DAIŞ'ê yên li Til Hemîs bi cih bûne kirin û li wan deveran pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Serokên Desteyên Rêveberiya Demokratîk a Kantona Cezîrê gotin ku êrîşên rejîma Be'es li ser bajarê Hesekê vîna wan ji bo avakirina azadî, yeketiya gelan û demokrasiyê têk nabe, lê belê hewla wan li hemberî her êrîşên ku hewl didin sîstema rêveberiya xweserî têk bibe xurtir dike û da zanîn ku armanca rejîmê ji van êrîşan ew e ku tevliheviyê li navbera pêkhatiyên Hesekê derbixîne. Serokê Desteya Mafên Mirovan a Kantona Cezîrê Senherîb Bersom sersaxî ji malbatên şehîd re xwest û diyar kir ku armanca rejîma Sûrî ew e ku welatiyan perîşan bike û sivîlan bikuje. Derbarê heman mijarê de Seroka Desteya Darayî ya Kantona Cezîrê Remziya Mihemed diyar kir ku armanca Be'es ji êrîşên xwe li ser bajarê Hesekê ew e ku çanda biratiya gelan ya hemû pêkhateyên bajêr li ser vî bingehî tenbigerin binixîne û gelê wê bixe metirsiyekê de. Her li Hesekê û piştî rawestandina şer hêzên YPG û Asayîşan va xwe li hejmarek rêbend li taxan belav kirin. Li vê babetê nûçegîhanê me li Hesekê li kolan û rêbendên asayîşan geriya û ev rapor ji me re amade kir. Sê rojên dijwar li bajarê Hesekê di hefteya borî de derbas bûn ku şerekî bêhempa ji aliyê Esayîş û YPG'ê ve li beramberî rejîmê hat kirin. Niha û piştî rawestandina şer hin pirs tên kirin, ma gelo armancên rejîmê ji vî şerî çi bû û çi sedem bûn ku şer hat rawestandin? Ev şer hat derxistin ji ber ku rehetiyek li bajar çêbûbû, biratiyek xurt çêbûbû di navbeyna Kurd û Ereba de. Ji ber wê yekê ev hêzên rejîmê xwestin ku vê vê rehetiya hanê xera bikin. Wana şer sekiniye. Me got me şer sekinand ji ber ku te'de ji bo negihê milet, miletê me. Ji bo kes dererê nebîne yanî em dibînin şer ji pêvî zirarê nade yanî. Di dema şopandina rewşa meydanî û piştî rawestandina şer li Hesekê, em rastî gelek destkeftiyên YPG'ê hatin û li gor efserekê esayîşê deverên ku di kontrola YPG û esayîşan de ev in. Ki nîzam êrîşî me kirin. Me jî berdanî me şer kir me û hevalê YPK'ê bi hev re. Me nuqteyê wan ya esasî ji wan sendin. Hacê wek Hacê Sebax, Hacê Xişman, Qismê Şîmalî, Hacê Teyr, Dewara Sînaa ev giş bin çika me de. Medersa Wehdê Erebiyê ev giş bin çika me de ye. Di hevdîtinekê de bi şervanekî YPG'ê re tekez kir ku ew destkeftiyên ku di dest me de ne tu car em ji dest xwe bernadin. Va îro ez li Medresa Wehda Erebiyê min ji destpêkê de em li vê medresê ne û doh pêr li ser qenalkê derket ku no medresa me ji dest me çûyî ketî nav destê çeta de û rejîmê de ev tiştê hanê ne rast e û rejîm va anka ew û hinek grûbê tevliheviyê çêdikirin ji bo vî hawî jî van li vê nuqteyê ne û ev nuqta hane em ji dest xwe bernadin. Di heman mijarê de kesekî ereb ku ew jî endamê Esayîşê ye, diyar kir ku gelek navend û rêbendên rejîmê niha di bin kontrola me de ne. Piştî bi dawîhatina şer di navbera me û rejîmê de, em wek Esayîş û bi alîkariya YPK'ê me navenda bakur ya Esayîşa rejîmê bi dest xist û niha gelek rêbendên rejîmê di bin kontrola me de ye. وبالاخير استولينا على المخفر الشمالي وعادت الامن والامان الى المنطقه. Diyar e ku pîlanên rejîmê ji vî şerî ew bûn ku asta nakokiyan di navbera pêkhateyên Kurd û Ereb de zêde bike û li gor endamên YPG û Esayîşê tê xuyakirin ku sedema sereke ji rawestandina şer ew bû ku aramî li bajêr vegere. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homen Cezîrî. Şerê Hesekê welatî neçar kirin ku ji malên xwe koçber bibin û piştî rawestandina şer êdî welatî bi tirs vedigerin malên xwe. Nûçegîhanê me li Hesekê rewşa vegerandina welatiyan şopand û ev rapor ji me re amade kir. Li dirêjahiya sê rojan ji şer û pevçûnên dijwar li bajarê Hesekê, di navbera YPG û Asayîşan ji aliyekî ve û rejîm û milîşeyên xwe ji aliyekî din ve derket holê û ji encama topbarana hovane ji aliyê rejîmê ve Xelkên bajêr bi taybet jin û zarok neçar man ku koçber bibin. Lê niha û piştî rawestandina şer û aramiya bajêr, milet li malên xwe vedigere. Rojnî pir giran li ser miletê me derbas bûn. Tev vê giraniyê û vê astengiyê miletê me li ber xwe da. YPG, YPJ asayîşa me û milet jî piştgirtiya wî girt. Hinek ji milet derketin bêtirê wan zarok û pîrek bûn lê piraniya milet di ciyê xwe dima û îro ro milet vedigere, vedigere ciyê warê xwe û aramiyek pir xweş heye. Di dema ku şer berdewam bû û piştî topbaranê, hin deverên ku di bin kontrola rejîmê de, mîlîşeyên Hêzên Berevaniya Niştîmanî gelek malên sivîlan talan kirin û her wiha gelek dikan ji aliyê wan ve rastî dizî û talankirinê hatin. Hin deverên ku di bin kontrola rejîmê de bûn, ev hêzên bi navê Muqeneîna hin mal talan kirin û destdirêjî malê xelkê kirin. Lê di herêmê Kurda tişkî wisa çênebû ji ber ku herdem Asayîş û YPG û heval hemî û milet tev di şiyar bûn û parastina xwe dikirin. Rast hinek milet derketin, nisba kêm bû jî ew jî zarok û pîrek derketin û jin derketin û pîr û kal derketin. Feqet xort û hemî man û parastina xwe kirin û dema ku aramî çêbû her kes vegeriya mala xwe. Wek tê xuyakirin ji doh ve aramî li bajêr vegeriya û tevgera milet li kolanan dest pê kir. Ta ku ew kesên koçberî deverên din bibûn niha li malên xwe vedigerin. Şerekî sîng bi sîng orta wan û YPG û YPJ qewimî. Gelek miletê me jî li cêg top topê nîzama Be'es lê ket, koçber bû. Li piştî vî vî ev şereya sekinî miletê me nî cêg herî şer lê dijwar bû. Aramiyek ana çêbûyê, milet hêdî hêdî li cî xwe vedigere û em heya sax bin jî em pişta şervanê xwe Asayîş, YPG û YPJ bernadin. Ev ne cara yekê ye ku şer û pevçûn li bajarê Hesekê diqewimin. Lê di vî şerî de û li gor şopandina rewşa meydanî, diyar e ku rejîm bi awayekî hovane êrîşên xwe li dijî Kurdan dikir. Û taxên Kurdan bi tenê rastî topbaranê dihatin. Lê niha û piştî rawestandina şer, aramî berdewam e. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homan Cezîrî. Belê temaşevanên hêja bo zaneyarî mîtir derbarî rewşa Hesekê anha ji wedirê nûçegîhanê me Ciwan li Kurdî li gel me ye. Ciwan êvar baş çi nûçeyên nû ên derbarî şerê Hesekê û rewşa wê deste de hene? Belê Ebdo êvar baş. Ji xwe rewşa bajar niha li serî taxên bajarê Hesekê rewş aram e. Welatiyên ku koçber koçî bajarên bûn ji xwe ji berî rojan de ew Belê ciwan hinkî deng ne zelal e? Destê? Belê kerem ke. Rewşa temamî rewş aram e. Piştî ku bi şer rawestiya di navbera navbera hêzên YPG û Esayîşê ji aliyekî de û navbera hêzên rejîmê ji aliyekî din de rewşa taxan aram e. Xelkê ku koçî bajarê din bûbûn ew bi xwe niha vedigerin welatî vedigerin malê xwe. Bi rengekî dikare bêje bi aramî vedigerin malê xwe û cihê xwe û deverê xwe. Rewşa sûkê û bajarê xwe ew jî gelekî dikana gelek haze nekiribû lê hîn metirsîn cem wan heye lê hin bi him ew jî ji xwe ve dibe hinek dikan hene. Deriyê wan şikestî ne, dikanên hene hatibûn vekirin. Bi rastî Ebdo ev deverê ku dibin destê hêzên rejîmê û mîlîşyeyê Dîfaa El Wetenî El Muqeneîn de hin dikan hatin vekirin. Malê ku dibin destê wan de bû yanî li gorî ji me hat gotin çar mal ev hatine talankirin, hatine dizîn ji aliyê van hêzên Dîfaa El Wetenî û Muqeneîn de. Li aliyekî jî Ebdulxalik pir Belê ciwan ez dixwazim tiştekî din li vir ji te pirs kim ciwan. Gelo dema ku welatî vedigerin ti metirsî tune an ti tirs tune ku careke din ew dever ew tax careke din rastî topan werin. Bi taybet gelek aliyên şer li Hesekeyê hene. Belê Ebdulxalik dema ku welatî vedigerin ew dibînin ku ev taxên wan an malên wan û ev cihê wan di bin destê YPG û Asayîşan de ye. Vedigerin metirsî heye ku dîsa hêzên rejîmê û hêzên Muqeneîna dîsa êrîşî van taxan û êrîşî Kurda bi taybet bikin. Lê Ebdo xalek pir giring heye ta niha hin sivîl hejmarek ji sivîla ta niha li cem êsîrên li cem muqeneîna wan ew binçav kirine û ta niha ti deng ji wan nayê an ti yanî nûçe ji aliyê wan de do bê berdan hîn tune ta niha ev sivîla na windayî ne wan in li gorî yanî Mesadirên me ew hêzên muqeneîn dibêjin em amade ne ku hêzên YPG ew bi li ser van sîra bikin. Belê nûçegihanê me ji Hesekê Ciwan li Kurdî gelek spas bo va agahiyan. Fermandarê Hêzên Pêşmerge li Kobanê Emîd Muslih Zîbarî diyar kir ku şeva borî derdora saet du hêzên Kurdî gundê Termik li başûrê Kobanê bi temamî ji destê DAIŞ'ê rêzgar kirin û her wiha hêzên Kurdî li wê eniya şer pêş ve diçin û niha taxa Seydan û ya Pêşezaziyê bi temamî hate rêzgarkirin. Emîd Muslih Zêbarî aşkere kir ku di şerê kontrolkirina gundê Termik de wan ziyaneke mezin dana rêxistinên DAIŞ'ê û tangek û çend wesayetên wan jî ketine destê şervanên YPG û tekez kir ku li taxa Kaniya Ereban şer berdewam e û heta niha 75% ji wê taxê ketiye bin kontrola hêzên Kurdî û pêşdeçûnên şervanên YPG û Pêşmerge li wir berdewam dike. Emîd Muslih Zêbarî her wiha anî ziman ku balafirên hevpeymaniya şer ên navdewletî îro û bi şeva borî de bi giranî çeperên DAIŞ'ê li bajêr bombebaran kirin. Şeva din li taxan Seyda û herêma pêşesaziyê yên li rojhilatî Kobanê çalakî li dar xistin û di encama çalakiyê de taxa Seydan û herêma pêşesaziyê bi temamî ji çeteyan hate paqijkirin. Di encama operasyonan de 24 çete hatin kuştin û 10 cenazeyên wan ketin destên YPG. Her wiha gelek cebilxane hatin desteserkirin. Li eniya Rojava ya Kobanê li ser riya gundê Sûsanê ku 15 kîlometr dûrî navenda bajêr dikeve di encama çalakiyê de tirimbêleke çeteyan hate rûxandin û çeteyên din hatin kuştin. Lê encamên zelal nehatin bidestxistin. Li heman eniya şer li ser riya gundê Siftekê jî tirimbêleke çeteyan hate rûxandin. Li ser riya gundê Kazikan li rojhilatî Kobanê jî dikeve di encama çalakiyê de sê tirimbêlên çeteyan hatin armanckirin. Navenda çapemeniya YPG nasnameya 11 şervanên YPG ku di encamên cuda de di berxwedana Kobanê li dijî çeteyên DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dane dabûn û di daxuyaniyekê de aşkere kirin. Di daxuyaniyê de wiha hat, Berxwedana Kobanê ya ku bûye çavê hemû cîhanê ket roja xwe ya 130 û bi ser bilindahî em dibêjin şehîd ew in ku ên xwînê xwe rastî dîrokê nav nifisandine û yanze rê hevalên me bi cesaret û hêzên mezin li hember êrîşên hovane yên çeteyên DAIŞ'ê li berxwedan û heta dilopa dawî ji xwîna wan ji ber zemînê xwe pişt girtin û jiyana xwe ji dest dan. Wezareta Parastina ya Amerîkî biryar da ku yekemîn grûpa leşgerên xwe yên ku wê hêzê lêbrar ên rikberiya Sûrî perwerde bikin, bişîne Rojhilata Navîn. Her wiha ragihand ku niha nêzî 70% ji bajarê Kobanê bi destê şervanên Kurd de ye. Li gorî daxuyaniyeke Pentagon, Wezîrê Parastinê yê Amerîkî Jack Hagel ferman daye ku nêzîkî 100 leşgerên Amerîkî di nava çend rojên bê de biçin Rojhilata Navîn û ji bo ku li wir navendên perwerdekirina hêzên lêbrar ên rikberiya Sûrî amade bikin. Berdevkê Bintagon John Kirby diyar kir ku ew leşgerên piraniya wan ji hêzên taybet in û di çend hefteyên bê de dê ew grûp ên din ên leşgerên Amerîkî ji bo heman armancê li Rojhilata Navîn bi cih bibin. Derbarê şerê li bajarê Kobanê de John Kirby got ku niha bêhtirî 70 sedî ji Kobanê ji destê şervanên Kurd de ye û ev yek jî piştî ku berî çend mehan ew bajar li ber ketinê bû. Hêzên librar ên rikberiya Sûrî ku şerê rêxistina DAIŞ'ê dikin wê li Tirkiyê, Erebistana Siûdî, Urdun û Qeter bên perwerdekirin. Li bajarê Cizra li navçeya Şernaxê endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger alên pkk û wêneyên Abdullah Ocalan hildan. Piştî pevçûnên meha borî ya ku tê de şeş zarok jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din, Tevgera Ciwanên Şoreşger yên bajarê Cizrê xendeq li kevikên bajêr kolandin da ku rê li pêş polîsên Tirk bigirin. Tê zanîn ku di meha borî de şer û pevçûn di navbera Tevgera Ciwanên Şoreşger û Rêxistina Huda de rû dan û di encamê de şeş zarokên Kurd hatin kuştin. Belê temaşevanên hêja niha jî em biçin Kobanê û ji wê derê Mistefa Balî endamê ragihandina azad li gel me ye birêz Mistefa êvar baş şer û pevçûnên li Kobanê mizgînî li çilbate hene. Belê di çarşoveyî operasyona şervanên YPG û YPJ li dar xestî li dijî çeteyên DAIŞ eva çend roj in dewam dikin wek hûn jî dişopînin. Belê. Hîro gavên girîng û balkêş hatin avîtin. Dibistana Şerîa hat kontrolkirin, her wiha Camiya Seyda û beramberî Kaniya Kurda gav hatin avîtin. Va di milî rojhilatî bajar de. Li başûrî bajar jî gundê Termêk û gundê Gulmik hatin kontrolkirin. Em li milî başûr karin bêjin şer niha li ji bajar derkete gundewarên Kobanê. Niha du alên Kobanê, Rojava û Başûr, dîna em behsa şerê gundewarên Kobanê dikin. Lê li rojhilatî bajar hîn Kaniya Kurda û taxa Mikselê hin çeteyên DAIŞ tê de hene. Lê niha şer di pratîkê de derbasî kolanên va her taxa bû. Di demekî nêz de ez bawer dikim wê hundir bajar tam ji çeteyên DAIŞ werin paqijkirin û şer derbasî gundewarên rojhilat jî bibe. Ji xwe ew hesabên şaş ku li ser Kobanê Belê birêz Mistefa ji kerema te hate ragihandin ku hîn birêz Mistefa tê ragihandin ku hîn çekdarên DAIŞ'ê li aliye kaniya Kurdan taxên rojhilatî Kobanê ji wê derê vedikişin berve Miktelê ve diçin yanî niha kombûna wan tenê li Miktelê maye. Na ez bawer nakim yanî tiştekî wisa hebe çeteyên DAIŞ hîn heta niha îmdadê xwe û teqwiyê xwe ji bo kaniya Kurda jî û ji bo Miktelê jî tînin. Yanî li bû tevgerek yan guhertinekî leşkerê çeteyên xwe ji Miktelê ta kaniya Kurda yan tersî wê ew tiştekî girêdayî rewş û koordîna wan a leşkerî ye tiştekî başqe ye. Lê çeteyên DAIŞ heta niha jî teqwiyeyê xwe ji bo Kobanê dişînin bi rê dikin. Lê ev têkçûnê DAIŞ ne wateyî ku DAIŞ xwe jê vedikişîne yan DAIŞ xwe ji Kobanê vedikişîne. Serkeftin û gavavêtinên şervanê YPG, YPJ, DAIŞ têk diçe lê heta niha ew şer dewam dike. Belê. Belê ji Kobanê endamê Ragihandina Azad birêz Mistefa Balî gelek spas bo van agahiyan. Berdevkê an Serokê Encûmena Rêvebir a Kantona Cezîrê Ekrem Hiso destnîşan kir ku zemîna pêkanîna kongreya netewî heye û got ku pêkanîna kongre û yeketiya erka hemû partiyên Kurd e. Hiso diyar kir ku gelên herêmên Kurdistanê rastî êrîşên hêzên terorîst û tarî tên, lewra jî û ji bo parastinê û çareserkirina pirsgirêkên pêwîstiyeke pir zêde bi ladarxistina Kongreya Netewî ya Kurd heye. Ekrem Hiso anî ziman ku di roja îro de pêdeviya gelê Kurd li çar parçeyên Kurdistanê û li tevahiya cîhanê bi vê yekê û bi lidarxistina vê kongreyê heye. Hiso bal kişand ser berpirsyariyên rêveberên partiyên Kurd ên di vê mijarê de got ku yeketiya Kurd erkeke ji hemû alî û hêzên Kurdî tê xwestin. Serokê Desteya Karê Derva yê Kantona Efrînê Silêman Cehfer diyar kir ku di desteya wan karibûn sîstema xwe bi gelek welatên derve re bidin naskirin. Serokê Desteya Karê Derva yê Kantona Efrînê Silêman Cehfer derbarî xebatên salekê yên desteyê û projeyê wan ên sala duyemîn de diyar kirin. ku niha hîn proje û plan li pêş wan hene di warê leşgerî û di warê xizmetguzariyê de û got ku Rêveberiya Xweserî li ser riya pêşketinê nakeve. Rêbenda hêzên YPG li gundê Qetmê yê li herêma Efrînê û piştî du teqînan ji nû ve tê çêkirin û şervanên YPG ji nû ve li ser rêbendê karê xwe dikin. Li ser vê babetê şervanên YPG ji çapemeniyê re dibêjin ku bandora wan her du teqînan li ser mûrala wan tune ye û ew ji nû ve vedigerin li ser karê xwe û wê parastina gelê xwe bikin. Tê zanîn ku di meha borî de du tirimbêlên mayînkirî li rêbenda Qetmê teqiyan û hejmarek kes kuştî û birîndar ketin. Bilindbûna asta şer û wêranê welatî neçar kirin ku ji Sûriyê birevin û deriyên din ji xwe re vekin û koçber bibin tevî ku koçberî wan rastî mirinê jî tîne. Di şerê ku li Sûriyê ku berî çar salan ve diqewime, gelek ji welatiyên Sûrî dixwazin ku derkevin derveyî welat, an berê xwe didin kampan an jî berê xwe didin gemiyên mirinê û pirsgirêka mezin ew e derewên qaçaxan. Her wiha her koçberekî Kurd divê 1500 ta 5000 euroyî bide da ku pasporteke sext derxîne û di navbera 800 ta 1000 euroyî didin da ku li ser gemiyeke derbasî Qubrusê bibin. Hevdem û piştî ku koçberên Sûrî derbasî Qubrusê dibin û mirinê bi çavê xwe dibînin, ew dikarin her tiştî bidin da ku ji serma û birçîbûnê ji welatê Qubrusê derkevin û xwe bigihînin welatên Ewropî yên ku jiyaneke sivîl didin koçberan û zarokên wan. Her wisa li welatê Bulgarya jî û di dema dawî de gelek ji koçberan bang li hewar çûna li saziyên mirovî yên cîhanî kirin. Ew jî ji sedema jiyana zehmet a ku derbas dikin. Di heman demê de gelek ji koçberên Kurd rastî rêxistinê ji hêla welatiyên Bulgarî ve tên û hin koçberên Kurd ji ber vê sedemê di tirsê de dijîn. Her wiha di nav bahoz û serma ku li welatê Bulgarya hin ji welatiyên Kurd ji serma jiyana xwe ji dest dan, ew jî ji sedema jiyana zehmet ku di kampa de derbas dikin. Ajansa Frontex ya penaberan ragihand ku derdora 8000 kesên Sûrî hewl dan ku sînora Yonan û Bulgarya derbas bikin ta ku bigihên Ewropayê û hemê wan kesan pê kaxez û palgeh bûn. Nayê ji bîr kirin ku qaçaxên vî karî roleke mezin di kuştin û windabûna koçberan de dileyîzin, lê ne Îtîlafa Sûriyê û ne aliyên Kurdî li Sûriyê hewl dan ku çareyekê ji vî pirsgirêkê re bibînin, tenê ew bi lidarxistina civînan û derxistina daxuyaniyan mijûl in. Berdevkê Artêşa Fransayê Kolonel Gels Caron ragihand ku Fransa wê di nava çend roje û hefteyên bê de nêzîkî çend leşgerên xwe bişîne Iraqê û Başûrê Kurdistanê û ev yek ji bo perwerdekirina leşgerî bidin hêzên Iraqê û hêzên Pêşmerge yên ku şerê rêxistina DAIŞ'ê dikin. Caron anî ziman ku ew ê di demeke nêzik de nêzîkî çend leşgerên xwe bişînin Bexdayê. Lê ew hêzên wan tevlî rêxistina an rasterastê li dijî DAIŞ'ê nabin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Parlamentoya Fransa di naverasta vê heyvê de dema beşdariya Fransa di operasyona li dijî DAIŞ'ê de dirêj kir. Hêzên Pêşmerge li eniya Zumarê pêş ve diçin û vê sibehê gundekî din li devera Tileferê rizgar kirin. Efserê Pêşmergeyên Raed Herkî ragihand ku îro serê sibehê hêzên Pêşmerge li eniya Zumarê êrîş kirin çekdarên DAIŞ'ê û karîbûn gundê Salihiyê yê nêzîkî navçeya Tileferê rizgar bikin û zirar û ziyaneke mezin gihandin çekdarên DAIŞ'ê ku li wî gundî çar çekdar hatin kuştin. Tê zanîn ku ev çend roj in hêzên Pêşmerge li rojhilatî Mûsilê û li nêzîkî navçeya Tileferê pêş ve diçin û gelek dever ji wan çekdaran rêzgar kirine. Di raporekê de kovara Foreign Policy ya Amerîkî ragihand ku rewşa Herêma Kurdistanê bi zelalî xuya dike ku welatiyê Kurd welatê Kurd serbixwe û wê bi nêziktirîn dem de were ragihandin. Di raporê de hate gotin ku cîhanî li benda welatekî Kurdî nû ye ku ji dayik bibe li bi guhertinekê de di helwesta hikûmeta Iraqê de derbarê serxwebûna Kurdistanê dide xuyakirin ku Iraq wê xwestekên Kurdan bi cih bîne û bi taybet ragihandina Serokê Hikûmeta Iraqê Heyder el-Ebadî ya dawî. Hevgirtina navdewletî ji destpêka armanckirina rêxistina DAIŞ'ê û ta çardeyê çilê paşî ya îsal 948 derbe li Iraqê û 743 derbeyên asîmanî li dijî DAIŞ'ê pêk anîne. Li gorî Fermandariya Navendî ya Amerîkî, Centcom, firokeyên hevgirtina navdewletî ji heştê Tebaxa 2014 ta çardê çilê paşê yê îsal ve 948 êrîşên azîmanî birin ser rêxistina DAIŞ'ê li Iraqê. Her wisa firokeyên hevgirtinê ji sihê Tebaxa 2014 ta çardê çilê paşê yê îsal 743 êrîş birin ser rêxistinê li ser zemîna Sûriyê. Di sisiyê çilê pêşî ya sala borî de Pentagona Amerîkî ragihand ku hin nîşan hene ku Îranê hin derbeyên azîmanî li Iraqê pêk anîne, li Îran ev yek ji hêla xwe ve red kir. Derbeyên firokeyên hevgirtinê car caran palîngehên petrolê li Meyadîn û Hesekê ku DAIŞ'ê wan birêve dibe û rojane derdora 300 ta 500 hezar bermîlên petrolê ji wir bi buhayê derdora du milyon dolarî derdixîne armanc dikirin. Di dawiya Hezîrana derbasbûyî de rêxistinê dewleta xîlafetê ragihand û paşê Kobanê dorpêç kir û êrîş bir ser Kobanê û bi hezaran welatiyên sivîl neçar man ku ber bi Tirkiyê birevin. Rêxistina DAIŞ'ê wiha birêve diçe, Xelîfe anko El Bexdadî ye û di bin re encûmen jî hene. Ew encûmen jî ev in, Encûmena Şerîa, Encûmena Şêwermendiyê, Encûmena Leşkerî û Encûmena Ewlekariyê. Heman rengê rêveberiyê li her 16 wîlayetên di bin destê rêxistinê de ku neh jê li Sûriyê û heft li Iraqê ne pêk tê, lê tenê şûna xelîfe, walî, wîlayetan birêve dibe. Centcom texmîn dike ku hejmara çekdarên rêxistinê digihe derdora 31 hezarî, ji wan derdora 12 hezar çekdar ji 80 welatên cîhanê hene. Ji ber şerê ku li Sûriyeyê diqewime bêhtirî sê milyon welatiyên Sûrî penayê Tirkiye, Libnan, Urdun û Herêma Kurdistanê bûne. Her wisa Netewên Yekbûyî ragihand ku derdora du milyon û 750 hezar welatiyên Iraqî rastî astengiyan hatine ku bêtirî wan dev ji malên xwe berdane û reviyane. Belê temaşevanên hêja bo gengeşekirina van mijaran û hîn mijarên din em niha biçin Washington û ji wê derê Doktor Mehmûd Abbas siyasetmedar li Washington li gel me ye. Doktor Mehmûd tu bi xêr hatî vê bultenê. Hîn aliyên şer li Kurdistanê berdewam in û şer diqewime. Li aliyekî din kovarên Amerîkî behsa ragihandina welatekî Kurdistanî serbixwe dikin. Di nêrîna te de ev di rewşeke wisa de niha mumkin e? Silav û rêz ji we tevara. Bi taybet axiftineka bêhtirê wê na ez karim bêjim li ser mîdyaya ji bonî berjewendiyê na ya. Di warê praktîs de heta roja îro Amerîkiya tiştekî giring ne pêşkêş nekiriye ji ne ji Herêma Kurdistanê re û ne ji miletê Kurd re bi tevayî. Em nomîneke biçûcik bên îro civînek çêdibe di London de, civîna dijê terorîsta ye, dijê grûpê îrhabî. Yek ji xalê ku miho dê xuya kirin û rastî piştgirtiya Kurdistanê nakin weke ku di mîdya dibêjin û herêma Kurdistanê ew ew weke gotî namek jêr neşiyandine de amade bibe divê komîte ha de divê kongra ha de. Ez bawer dikim ku demokratiya Partiya Demokrat ya Amerîkî bimênê wê bêhtirê wê na ev axiftin di warê mîdya de bê di warê propaganda de bê. Lê dîsanekî qizincîka ji miletê Kurd re di warekî ramyarî de ne di warekî praktîs de. Em li hêviya cemhûriya ne, bawer dikim cemhûrî vê xaleha wê bikine praktîs ne. Belê Doktor Mehmûd heta çi redeyê Amerîka dixwaze serxwebûna Kurdistanê pêşgir bike? Li aliyekî dinê tu dibînî Tirkiye piştgiriya DAIŞ'ê dike û belkî dibe hevsînora Kurdistana pêşeroj. Di nêrîna te de li aliyekî Tirkiye piştgiriya DAIŞ'ê dike û Amerîka jî dixwaze serxwebûnê pêk bîne. Wê ev yek pêk were? Gerek em hol bidê li heme aliya lê mêzînê. Ewelen Amerîka wextê arîkariya miletê Kurdistanê bike yanî arîkariya avakirineka Kurdistanê bike bi taybet wê wê kê demê bike dema ku berjewendiyê bîne û berjewendiyê Kurdistanê gelekî kûr peve bê girêdan. Îro em dimeyzênin 22 dewletê Amerîkî ne û Tirkiya dewleteke herî giring e di Rojhilata Navîn de ku di NATO de ye û em karin bêjin stratejiyê bi Amerîka ve girêdayî ye. Bi taybet Amerîka wê dem ji va kesê ha timamî neberde êrî newê Kurdistanekê ava neke. Lê ev av axiftina ha bi taybet ez meyzênim inû. Weke giranîka ramyariya li ser Tirkiyê da hin rêça xwe biguherê, rêka misilmantiyê ya ku berî niha dixwestin bergeheke lîberalî misilmanî di Rojhilata Navîn de ava kin, ez bawer dikim Amerîkî û îdara Obama vê xalaha îro dev jê diberdin, di meyzênên nû lîberala misilman ne kêmtir e ji ya radîkal. Ji ber wilo ji kê hinek nakokî di navbera wê û Tirkiyê de dikevin, yanî derdikevin. Di warên ha de axiftina ku Tirkî dijê em ê bêjin dijê berjewendiyê Amerîkî di Rojhilata Navîn de kar bike wê nikaribê bike. Bes dîsa nekê wextê ku bigihê ser warê Kurdistaneke ava bike ez bawer dikim wê nakokînê xurt ava bin. Bes ez bi şiklekî giştî got lê meyzênê xala Amerîkî li vê dê wê miletê Kurd newênê Di vê nakokiyê di nav Kurda bi xwe de hene yanî ev gerek mihov sûcê xwe ji kesû xwe derxê kesûclî in û em neketine wê hêzeke ku xurt de ku di Rojhilata Navîn de rolekê kar bênin ku bihêlin berjewendiyê Kurdistanê û berjewendiya Amerîkî di Rojhilata Navîn de nêzîk bibê. Ev na dihêlê ku Tirkî wê bêhtir qizinciyê xwe bike hem ji Ewropa jî û hem ji Amerîka jî û Kurdistan dimênê bi şiklek giştî wê bimênê Weke ku min destpêkê got, wê bimîne di warê ramyar de, nakeve warê praktîs de. Ji Washington siyasetmedar Doktor Mehmûd Ebbas gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanê hêja bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Li bajarê Urfayê koçberên Kobanî mijara civaka sivîl çalak dikin. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Dubare silav. Derbarê pêşveçûnên dawî û rewşa meydanî li Sûriyê em ê îro vê raporê derbas bikine bi pakramabûna 17 kesan dest pê kir. Heft kes li Şamê, li gundewarê wê, şeş li Idlibê, sisê li Der'ayê, yek li Helebê. Firokeyên rejîmê bi heman bi hejmarek bermîlê teqîner bajarê Kefernubur li gundewarê Idlibê armanc kirin û di encamê de hejmarek sivîl kuştî û birîndar ketin. Gundê Eşrefiyê yê li gundewarê Humsê rastî hejmarek moşekên hawin hat û gelek zirar gihîştin malên nişteciyan. Li taxên Şamê, li Zeblatanê û li Bab Tûma hejmarek bombe ketin û ji ber vê sê kesên sivîl cana xwe ji dest dan û her wiha li Seqba jî pevçûn di navbera hêzên rikberiyê û yên rejîmê de rû dan. Li gundewarê Şamê hêzên rejîmê komkujiyek li bajarokê Hemoriya pêk anîn û di encamê de şêst sivîlan jiyana xwe ji dest dan û çalakvanan ragihandin ku di nav wan de jin û zarok hebûn. Her wiha firokeyên rejîmê meydana mezin li bajarokê Hemoriya bi êrîşên asîmanî armanc kirin û di encama wê de bi dehan ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek birîndar ketin. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad rêzek ji leşkerên rejîmê li ser riya Selemiyê Humus armanc kirin û çalakvanan ragihandin ku Artêşa Azad di wê operasyonê de hejmarek ji efserên rejîmê dîl girtin û hinên din kuştin. Her wiha li Eniya Moruk çalakvanan ragihandin ku bi dehan ji hêzên rejîmê vekişiyan nêzî balafirxaneya leşkerî. Li gundewarê Helebê û piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re Artêşa Azad Girê Enter yê li nêzî gundê Sîfat kontrol kirin. Her wiha li Eniya Henderat Artêşa Azad tankek rejîmê têk şikandin û fermandarên wê kuştin. Di heman demê de pevçûnên giran li gundê Zehra rûdan. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad ragihand ku wan li bajarê Şêx Miskîn û gundê Sihêliyê dest bi çalakiyên leşkerî kirin. Her wiha çalakvanan ragihandin ku di pevçûnên li derdora bajarokên Namir û Qirfa de çar tankên rejîmê hatin têkşikandin û bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li aliyekî din firokeyên rejîmê bajar û bajarokên Dirayê topbarandin û di encamê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinin din birîndar ketin. Li bajarê Urfayê Rêxistina Civaka Sivîl çalakiyên xwe li dar xistin û tevî bidûrketina wan ji Kobanê 15 çalakvanan û di dirêjahiya sê rojan ve workshopek vekirin. Nûçegihanê me Welat Bekir li wê derê amade bû û ev rapor ji me re amade kir. Çalakiyên civaka sivîl li Kobanê ku pêk tê ji gelek komele wek ya parêzeran, endezyaran û mamostan û hin rêxistinên dîn û piştî rawestandina karê wan li Kobanê careke din li parêzgeha Şanlî Orfa dest bi çalakiyên xwe dikin û piştî workshopekî li ser elfesed û zelaliyê workshopekî dînê hate vekirin li ser plankirina stratîcî û alavên pêşxistina rêxistinên civaka sivîl. برنامج ما صار تخطيط الاستراتيجي وكيفية وضع خطط تنفيذية للمشاريع المستقبلية ورسم الرؤية والهدف أو رسالة للمنظمات المجتمع المدني في كوباني. سه مشروع ما تقديم كرن ياك التنمية البشرية ياك شفافية ياك شي السلم الأهلي. Vî workshopî sê rojan berdewam kir. Tê de 15 çalakvan fêr bûn ku çawa dikaribin projeyan pêşkêş bikin û bi taybet li ser geştpêdana civakê û dikaribin name û armanc ji wê projeyê re derxin ji berî ku dest pê bikin. Ê tenmiyê beşeriyê me qedim kir. Me jê lîcan dimnê wê de çêkirin ê tefîl dewr mujtema el medenî. Hedefê me me dimnê wê de lîcan ew kirin lijnat yanî me çêkirin ser o dimnê wê de me muxetet ser çêkir hat. Çalakvan fêrbûn li ser bingehên projeyan û her tiştê girîng ji plankirina pêşeroja civakê re ji bo bi hêsanî ji aliyê theoretîk ango nazarî biçin aliyê praktîk ango emelî. Dewletê çêdibin ji bo ku kewadirne muxtes bi îdad meşarî çêbin ji hindir em bê fealiyetê me Kobanê ku kanibin werşad meşarîê xwe yanî ke meşarî teqdîme cîhatan cîhat manîha bikin ku wa meşarîê xwe kanibin ser erdê tebiq bikin. Berê hebûn yanî gelek xort hevalê me mesela dihatin li vê derkê tedrîb dibûn û ku vedigere wê derkê wî nikanbû va tişta neqle hindir kira û nikanbû meşrûek yanî bi xwe îdad bikira û teqdîm bikira ji ber ku yanî bi şeklek şexsî nikanê bike. Tê zanîn ku ev çalakî bi miqatbûna Navenda Civaka Sivîl û Demokratî, CCSD, û armanca wan ew e belavkirina prensîpên sivîl yên sereke di nava çalakvanan de ji bo dikaribin bi erkê xwe rabin di Sûriye de piştî nêzîkî çar salan ji şer û kuştin û wêranbûn li welatê wan. Afirandina çalakvanan û kewadiran ji bo dikaribin civakê bigihînin astekê ku Sûriya pêşeroj, demokratî ava bikin, ew dimîne hewldaneke û wê gelek astengî li pêş wan derkevin. Piştî 40 salî ji zilm û zora rejîma Be'es, helbet wê ne bi hêsanî bigihînin wê civakê. Welat Bekir, Orient News, ji parêzgeha Şanlî Orfa. Li bajarê Qamişliyê bi boneya salvegera 69hemîn ya Komkara Mehabadê hejmarek çalakî hatin lidarxistin wek pêşwaziyek bi hatina vê rojê. Li taxa Xerbî li navenda Partî Demokratê Kurdistana Sûriyê semînarek ji hêla nivîskar Elî El Cezîrî li dar ket. Cezîrî amaje kir bi hinek hilguriyên ne li ber çav ên li dîroka vê komarê de Kurdî de. Her wiha di semînarê de Cezîrî tekez kir ku gelê Kurd û rewşenbîrên wî Ti kar û berhem li ser vê bûyara girîng di dîroka Kurdî de û Kurdistanê de pêşkêş nekirine. Her li Hesekê û di heman mijarê de Komeleya Sobarto ya Çand çalakiyek li dar xist û li wir jî çalakî hatin pêşkêşkirin. Li bajarê Girkêlegeyê li nivîsgeha Partiya Komînîsta Kurdistanê salvegera avakirina Komkara Mihabadê hate bibîranîn. Bi boneya vê yekê Komeleya Medya ya Lêkolîna Dîrokî. û bi beşdariya hejmarek ji nişteciyên bajêr semînarek li ser dîroka Komara Mihabadê hate pêşkêşkirin. Li Serêkaniyê li navenda Partiya Yeketiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û bi helkefta derbasbûna 69 hemîn sal li ser ragihandina Komara Kurdistana a Mihabadê semînareke berfireh hate lidarxistin. Her wiha di semînarê de nûnerên her du encûmenên Kurdî li bajêr û rewşenpîrên Kurd beşdar bûn. Di semînarê de helbestên netewî û pesendên pêşwazî Qazî Mihemed hatin xwendin û wesayîta wî ya dawî hate nîşandin. Di sala 1946 an de Qadî Mihemed Komara Mihabad a Kurdî li Kurdistana Îranê ragihand. Lê rejîma Îranî wek hemî rejîmên ku axa Kurdistanê di bin destê wan de ne, nehîşt ku ew komar berdewam be û piştî yanzdeh heyvan Qadî Mihemed hate darvekirin û Komara Kurdî hate jihevxistin. Komara Kurdistanê ya Mehabadê yan jî Komara Otonom a Kurdî ya Mehabadê, komareke kurdî bû ku serbajarê wê Mehabad bû. Komar di 22 çileyê sala 1946 an de ji aliyê serokê wê Qazî Mihemed ve hate ragihandin. Di nava sedsala bîstan de piştî Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ku Şêx Mehmûd Berzencî li Silêmaniyê ragihandibû, Komara Kurdistanê ya Mehabadê di warê dewletbûyînê de ji bo Kurdan bû tecrîbeyeke duyem. Lê belê hin welat ji bo berjewendiyên xwe Komara Mehabadê feda kirin. Di 22 wê çileya sala 1946 an de berî 69 salan bi alîkariya Yekîtiya Sovyet li meydana Çwarçira ya Mehabadê Komara Mehabadê ji aliyê Qazî Mihemed ve hate îlankirin. 13 wezîrin ku di Komara Mehabadê de cih girtin, piştî demekê destûra bingehîn a komarê zelal kirin. Komara Mehabadê her çiqas heta demeke kin berdewam kir jî di wê demê de bû navenda siyaset û ronahiyê. Komara ku li Mehabadê hate sazkirin ala netewî ya Kurdistanê hilda û gel jî artêşa welêt saz kir. Hikûmeta komarê her wiha rêxistinên aborî, civakî, çandî, hunerî û rêxistinên leşkerî jî saz kir. Rojname û kovar derketin, sîstema birêvebir ya komarê jî hate sazkirin. Hewl hate dayîn ku sîstema perwerde û zimanê wê were pêşxistin. Zimanê kurdî bi fermî hate pejirandin, şanoya kurd hate sazkirin, ji bo jin di aliyê siyasî û civakî de pêş bikevin, di çardê adarê de Yekîtiya Jinên Kurdistanê hate sazkirin. Jina Qazî Mihemed Minne Xanim di xebatên jinan de roleke aktîv leyîst. Her wiha hewla hate dayîn ku têkiliyên dîplomatîk jî werin xurtkirin. Bi kurtahî her çend temenê Komara Mehabadê kin be jî Mehabad di vê demê de bû navenda siyaset û rewşenbîriyê. Piştî ragihandina Komarê Yekîtiya Sovyetê desteka xwe ku dide Qazî Mihemed paş vekişand û di şazdeh Mijdara sala 1946 an de hêzên artêşa Îranê paytexta Azerbaycanê bi dest xistin û ber bi Mehabadê ve meşiyan. Hêzên rejîma Îranê bi desteka Berîtanya di hevdeh Kanûna sala 1946 an de Komara Kurdistanê ya li Mehabadê hilweşand û Qazî Mihemed neçar ma ku xwe radestî rejîma Îranê bike da ku welatiyên Kurdistana Rojhilat biparêze, ji ber ku Îran amadekariyên mezin ji armanckirina Mehabadê re kiribûn. Li Mehabadê di merasîma sazkirina Komara Kurdistanê de Qazî Mihemed wiha sûnd xwaribû, Bi mezinahiya Xwedê rûmetiya Qur'ana Kerîm li ser welat û ala min, ez sûnd dixwim heta dilopa dawî ya xwîna min û nefesa min a dawî bi can û malê xwe di riya azadiyê de ji bo alên me li azîmanan pêl bidin ez ê tê bikoşim. Qazî Mihemed, Wezîrê Parastinê Seyf Qazî û birayê wî Sedrî Qazî li meydana Çarçira ya Golê Komara Mihabadê hatibû îlankirin, di 31 Adara 1947 an de hatin bidarvekirin. Belê temaşevan hêja dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyê. Li Hesekê bi şev toparan û bi roj aramî û kantona Cezîrê dirakîne ku armanca rejîmê ew e ku tevliheviyê li Hesekê çêbike. Li gundewarê Kobanê rizgarkirina sê gundan û li Efrînê YPG rêbenda qetmî ya stratejîk ji nû ve vedijîne. Ferensa wê çend leşkerên xwe bişîne Iraqê û Kurdistanê û hêzên pêşmerge ber bi Tilaferê ve diçin. Belê temaşevanên hêja bultena me ya îro bi dawî hat heta bultena siba her şad û bextewar bin.